سروک مسعود بارزانی درباره êrîşa leşkeriya Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê nameyek belav kir û tê de got ku berdewambûna şer û rewşa metirsîdar e û gefeka gelekî ciddiye li ser jiyana xelkê ewlehiyê û aramiya tevahiya deverê jî armanc dike. Di nameya Serok Mesud Barzanî de hatiye tevî ku di dema borî de wan gelekî hewl dan ku şer û nearamiyê ji gelê Kurd lê Sûriyê dûr bikeve, êdî êş û kareset rûnedin, lê mixabin di çend rojên borî de deverên Kurdî rastî topbaraneka tund hat. Di peyama Serok Barzanî de hatiye jî ji vir de bi pêwîst de dizanim ji xelkê xuragirê Kurdistanê û hemû aliyan re rabigihînim ku sedemên wî şerî her çi be û her aliyek kêmtir xem bibe yan destê wî di vê rewşa tirsonek de hebe, niha dem ne dema muzayedeyên vala û hêrisbûnê ye. Dema wê yekê ye ku em hemû çi ji destê me tê ji bo nehiştina wê rewşa metirsîdar bikin, da ku ew şer nemîne û êdî xelkê bêguneh baca wê rewşê nedin û rê li pêşiya guhartina demografîya wê deverê jî were girtin.